Eger em dirustayî destê xwe bi kitaba Xwedê ve bigirîn, wesa di kitaba Xwedê bigehîn, wekî ku Pêxemberî aleyhî selat weselam bo me tefsîr kirî, sehabet Pêxemberî aleyhî selat weselam bo me tefsîr kirî, eger em vî şiklê henê têbigehîn û emel pê bikeyn, ev e me destê xwe bi kitaba Xwedê ve girt. Û her wisa sunneta Pêxemberî jî aleyhî selat weselam, eger me wekî wan Emel pê kir, wekî wan em ser sunneta Pêxemberî çûn eleyhî selat weselam, ev e hingî em bûyne ji wan kesa yê wekû Pêxemberî gotî çi cara di ser de naçin. Çi cara di ser de naçin ew kesê wekû ew kesê wekû destê xwe Qur'ana pîroz vedigirin û rasa sunneta Pêxemberî eleyhî selat weselam. Ev e mizgîniyeke mezin e gelê bisilmana bo me hemiye. Qur'ana pîroz Rabbil Alemîn menhece hinartî menhece heyatê ye. Heş wextê hinartê heta wekû roja qiyametê ev Qur'ana henê yê boye menhecê beşeriyetê hemî. Her kesekê wekû destê xwe pê ve bigirт îlla dê serferaz bîtin. Rabbil Alemin Celle we Ala dibêjtin, Pêxember dibêjtin Rabbil Alemin Celle we Ala bi vê Qur'ana henê hindek kesa bilind ketin û hindek kesa nizm ketin û û bêqîmet ketin. Ev kesê wekû Xwedê pê bilind kete we yê wekû girîngî dite vê Qur'ana henê. Yê wekû vê Qur'ana henê tê digehîtin û emelî pê diket wekî çawa Peyamberî aleyhî selat weselam û sehabet wî tê gehiştî û emel pê kirî. Û herwisa sunneta Peyamberî aleyhî selat weselam. Çunke Peyamber aleyhî selat weselam bêjtin, Utîtul Qur'ane ve mislehu me'eh. Qur'an Rabbil Alemin Celle ve Ala ya daye min û herwisa wekî wê digel wê ku sunneta Peyamberî aleyhî selat weselam.